سەرۆک ترامپ گوهرتنا ji dil derbirî piştî kombûna li gel sekreterê giştiyê NATO Mihaborî. Min got kevnare, lê nema wihaye. Di helmeta hilbijartinan de Trump endamên NATO nîgeran kirin dema wî soza helwesteka veqetiya niştimanî da, lê hin çavdêr dibêjin ew tiştekî nerealîst bû. He was pretty ill-informed. Ew berê ne pir agahdar bû, ne diyar e ew îro çend agadar e. Lêre zehmet Amerîka hevalbendekî piştgû bêxît ku di enya pêşiya siyaseta ewlekariya niştimanî da ye ji sala 1949 ve. Mezinên rawêjkaran dibêjin dê Trump vê namê bibe Brokselê. President Trump understands that America first. Serok Trump tedgeha ku dayîna Amerîkaya pêş naêta wateya Amerîkayeka bi tenê li tirsî vê yekê dayîna pêşa berjewendiyên Amerîka tê wateya bihêzkirina hevalbendî û hevkariya ku dê alîkariya me bikit û deshelata xwe berfireh bikit û ewlehiya xelkê pêş bixe. Lê Trump rij de li dor xalekê ew ku hemî endamên NATO bi awakî yeksan vî barî hilgirin û sozên xwe bicîbînin li dor terxakirina 2 ji sedî ji dehata niştimanî bû budceya wana leşkerî. Rastî pirsiyar ew encamên wê û berhênanê çi ne û piştre me pir tişt hene divê em bikîn. Wan nû dest bi weberhênanên pêwîst kirine û piştre bêguman divê tu van hêzên niştimanî hemûyan bikeye yek hêz û tevlî yekîneka yekgirtî bikî. Piştgirê NATO dibêjin lê gel dijminahiya bêhtira Rûsya ji hevketina rojhilata navîn û helmeta berdewama dijî terorê li Efxanistan û deverên din hevalbendiya berevaniyê pêwîstiyek e. Ew hêvîdarin serkirdeyên din li kombûna Brokselê karibin Trump bi vê yekê razî bikin.